Li Tirkiye piştî ku di 28 tîrmehê de li bajarê Sakaryayê bi êrişeke nîcatperestî karkerekê Kurd hate birîndarkirin, di sîhê tîrmehê de roja yekemê ya Rojiya Muharremê de li Enqere paytexta Tirkiyê bi hemwextî êrişî Cemxaneya Ana Fatmaya Komeleya Elewiyên Demokratîk, Cemxaneya Şahê Merdan, Komeleya Gundê Gökçeberê û Wexfa Elewiyên Bektaşiyên Tirkmen hat kirin. Piştî êrişan jaliyê Wezareta Karên Navxweyî ve hate ragihandin ku êrişkar hatiye girtin û êrişeke ji rêzê bûye. Lêbelê Serokê Komeleya Elewiyên Demokratîk û Pîrê Elewiyan Mustafa Karabudak ragihand ku kesek bi tena serê xwenikera wê êrişê bikin û êrişeke plan kirîbû. Planlı, organize bir eylemdir. Ew êrişên hatine kirin bi plankirî bûn li Enqereyê sê cemxane û komeleyek di navbera 45 xulekan de rastî êrişî hatin. Lê di navbera van her çar cîhan da 37 kilometre dûrahî heye. Dê kesek çawa bikaribe van hemû êrişan pêk bîne. Diyar e ku ew êriş berê hatiye plankirin û êrişkar ne tenê ye. Dibêjin êrişkar ji İzmîrê hatiye, ew êriş pêk aniye. Keseke ji İzmîrê bê dê çawa yek carê cihê van cemxane û komeleyan bizanibe. Dixwazin beriya hilbijartinan li ser Elewiyan provokasyonan çê bikin. Hevserokê Komeleya Mafên Mirovan Öztürk Türk Doğan jî amaje pê dike ku li Tirkiye heta zimanê siyasetê û pergala Tirkiye neguhere, ev êriş dê her zêde bibin. Bunun en önemli sebebi siyaset dilinde nefret söyleminin Sedema herî mezin ya van êrişan zimanê dijminayiyê yê ku di siyasetê de tê bikaranîne. Ji ber ku li Tirkiye ji bilî neteweya Tirk û baweriya Sûnîtiyê tu netewe û baweriyên din bi awayekî hukûqî nayên parastin û di her heyamên hilbijartinan da desthilat ji bo ku rêjeya dengê xwe biparêze Kurdan, Elewiyan kêm neteweyan dike armanc. Ev kêşeyeke bingehîne. Hatta ku ev her du kêşe çareser nebin, ev êrişên wiha dê her hebin. Di komara Tirkiyeyê bi dehan qetliyam hene ku li dijî Kurdan û Elewiyan hatine kirin hene. Ji ber vê çendê jî mafnas û pîrên Elewiyan dibêjin ku ger hikûmet pêşiya wan êrişan negire, dê qetliyamên nû jî rû bidin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24, Enqere.